Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Allahümme ya müyessire kulle asir ve ya men la yahtacu ilel asir. Fe inne teshilel asiri aleyke yesir. Sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil hayri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Ev derza çardayê. Belê. El kelamu El kelamu Erê. Îca Zahir ew e ku bigotana wel kelam bi etfê bigotana. Temam? Bi etfê ne go, go el kelamu. E çima bi etfê ne got? Çimkî behsa kelamê behsekî din e, feslekî din e ji kelamê. Mebhesek din e ji xeberdanê, ji ştexaliyê. Eger bi etfê bigot ana etf tifûliyetê, tetefulê dixwaze. Tebeiyetê dixwaze. Temam? Ha yani wê çax kelam dibû he tabi'ê tebea kelîmê. Tê me'tûf tabi'ê me'tûf aleyhiyê ya. Û halbukî tedî kelî hem kelîme hem jî kelam mewdû'ê ilmê nehwê ye. Li ser qewlê hineka yanî mewdû'ê ilmê nehwê dibên kelîme tenê ye, tê li ser qewlê wan wawê bigotana bira tebeiyet jî bata fehmkirin zirar nedikir. Lê cumhur wer nabêje, dibê hem kelîme hem jî kelam mewdû'ê ilmê nehwê ne kane. Yanî li ser ê wan jî wawê bigota zirar tune bû ema mimkun mertebe de dedî meriv rîayeta xweşikbûna elfaza a cumla bike daha meqbûl e karê. Temam? Çawa ku Ebdulxefûr dibê, dibêje, Lem yu'tef ale sabiqî li'ennehu feslun axeru minel kelam. Lê kelama paşîn mana xeberdan û ştexalê. Çimkî feslek din e, behsek din e, bilimek din e. Erê? Ha, yanî wek bêje eleqa wan dîrekt bi heve tune a wî kelîmê. Hate fehmkirin. Erê, erê. Îca ew elîf lamê li ser el kelamû eynî wekî wan elîf lamê li ser el kelîmetû. Bû? Lê ku merve îstîgraq, cins û heqîqet we heta ehda xaricî ti îrada ew kelamê li ser zimanê nehwî ya bikî kalê. Înşallah çêbû. Îca fîl luxetî kelam di luxetê ereba de kelam belê e ma yutekellemu bihî ma yutekellemu bihî ew tiştê ku tekellum pê çêdibe pê tê teleffuz kirin. Erê, qelîlen kane ew kesîr. Hema ew tiştê ku bê tekellumkirin, teleffuzkirin, tu dixwazî pir, tu dixwazî hindik. Di loxet de were ye. Erê, lê belê we fil îstîlahê vê gamê bixweynin. Îja ew fi îstîlahê nuhatî ev e. Ma tedammene kelîmeteynî bil îsnad. Tamam? Ew lefzê ku di du minê xwe de du kelîma bigire, tabî bi sebeb îsnadê. Bi sebeb îsnad yanî digel îsnadê. Em ê ser wê bê bêya çi ye em ê xeber bidin înşeallah. Tabî di îstilah de em ê. Ma tedammene kelimeteynî bil îsnad. Te dît lugeta ji xwe ew e. Îca dibê thumme istu'mile isti'mal el masderî. Kelam eslê xwe de ew e. Temam ma yutekellemu bihî ye, navê wî ye. Di dû re ta tê îsti'mal kirin bi mesder tînî wek wek îsti'mala mesderê diha rastî. Îdî hatiye gotin tu bê kellemtuhu kelamen. Kellemtuhu kelamen. Tu dibê e'ta ataen. Enbete nebaten. Oldu babo? Binê e'ta ataen. Ata bi xwe di esl de, eslê luxet de ismin lîma yu'ta. Tê navê tê te dayîn. Kelam jî isme ji wî mayê ku yutekellemu bihî. Ama hatiye îstimalkirin wek îstimala mesderê. Yanî ne mesder e. Îsm û mesder e. Îsm û mesder e. E tamam. Mesderê wî teklîm e kalê. Pir caran me gotiye ferqa navbeyna mesderê û îsm û mesderê de. Yanî çend ferq hene. Zemankî musaid de înşallah ez ê tev ser hev yanî wek lîstekî çêkim. Firûqa. Erê, lê lakin en yanî ji wan ji wan ferqa ye ku muşteqat fi'l, ism û fail wesaîre ji ha ji ism û mesderê çênabin ji ji mesderê çêdibin. Ê di doya di mesderê de mulaheza nisbeta bi bal failê ve heye. Nisbeta hedesê bal failê ve. Di îsm û mesderê de tune. Çend ferqê di jî hene wek ku min got zemanê musaid de înşeallah wan ferqa em ê bînin ser ziman. Deme gowa fî îstilahê nuhatî di urfa nehwîya de Pey Tirk dibên terîmce. Erê sözcükçe û terîmce. Luxet sözcük. Erê îstîlah jî terîm. Tamam qurban. Ma tedammene. Ey lefzun tedammene. Tamam bavê min. Tefsîr îşaret kir ku ma Mayê mewsûfe ye. Îbaretê ji lefzê ye. Mayê mewsûfe ye. Lê mewsûfe ku ma ba'dê wî dibe sîfet jê re. Temam? Ema tu karî bi mewsûletînî jî mane bikî. Temam? Dibe bê el-lefz el-lefzu ellezî tedammene. Ha el-lefzu ellezî tedammene. Ma tu wer bibêjî çi zirar heye? Tu zirar tune ye. Ancak yek bi pekî çima tercîha mewsûfetiyê kir tê li ser mewsûletiyê? Ji bo hindikbûna mesrefê. Hindikbûna lê ku ma ey lefzun Tey tu bi lefzekî mane dikî. Lê tey bigota el lefzu lezî. Sêk bi sê kelîma tey îfade bikin. Ê usûla yanî belaxetê de. Çiqasa te dî bi lefzê hindik bi manenê pir îfade bikî daha meqbûl e kalê. Mucez. Ha. Lê çawa ku Elfiya İbn Malik da lê digot bî lefzin mucezin. Tamam. Ey lefzun tadammen. Tabi ku em dibên lefz murad pê ew lefzê mewdû'a ê ku me qalê jê kir ha. Ê ku hatiye danîn ji manayê re kalê. İnşallah çêbû. Tamam. Tadammene. Lê gotiye tadammene kelîmeteynî. Deyî mana kelîmeteynî kelîmeten ve kelîmeten. Mana kelîmeteynî kelîmeten ve kelîmeten. Lê tesnî û cem îxtîsara etfê ne. Tesnî û cem îxtîsara etfê ne. Yanî mesela te dî 100 zilam bin tê bêjî rîcal mesele xelas. Ya jî lê yana tê bigotana reculun ve reculun ve reculun çend zilam bana tê ew qasa car tê bigota recul. Dirêj dibû. Ê tesniyê jî ciyek dibêje reculun ve reculun, kelîmetun ve kelîmetun, zeydun ve zeydun. Ama tu dibêjî reculanî, kelîmetanî, zeydanî mesela. Hate fehm kirin. İxtisara etfê ne. Yani kurt dikin kelamê kurtê. İnşallah çêbû. De tadammene. Ev tadammun jî ji tadammuna kullê ye ji cüz'ê wê re kalê. Tadammuna kullê na kulliyê ji cüz'iyê re. Tê berê me got kullî û cüz'î ji kulliyê re cüz'î hene, efrad hene, yani ferd hene. Lê ji kullê re ecza hene, cüz hene kalê min. İnşallah çêbû? Aha. Ya ev bi xwe jî ji tadammuna kullê ji cüz'ê wê re, ji eczayê wê re. Tamam kalê min. Yani çünkü te dî sebebê ku a tadammuna kullê ji eczayê wê re ne a kulliyê cüz'iyatê wê re ye, tu ji hebo hebo kelîmekê re yani her kelîmekê re tu nayê gotin kelam. Çawa te dî ji serê te tenê re nayê gotin Yûsif. Ji nigê te tenê re nayê gotin Yûsif. Destê te tenê re nayê gotin Yûsif. Ne? Dima anca vana li ser hev tev tu jê re bêjî Yûsif. Erê. De divê tevan me ne kelîmetê ne. Yani dumrê xwe da wan digire yani şamilî ser wan tê. Oldu. Şamilî ser wan tê. Ah, deme ji şimûla kullê li ser eczayê. Îca ku lefzê tedammene anî, di wir de jî îşaretek xweşik heye. Lefzê tedammene demekî ku lefz qalib be ji manayê re. Erê, deme lefz qalibê manayê ne. Ev manayê jî tê tefam kirin jî. Dema tedammene kelîmeteynî ku du kelîme di zimnê xwe de digire. Tamam. Dê ew kelîmê hanê heqîqeten ew hukmen. Çi heqîqî bin, çi hukmî bin roniya çavê. Çi hukmî bin, ha, çi heqîqî bin. De îca ê heqîqî pey mesela tu dibê wek Zeydun qaimun ve qame Zeydun. Ê hukmî wek tu dibê mesela cesequn muhmelun. Yani ev lefzê hanê muhmel e. Yanî ne mustemel e. Yanî nehatiye danê ji manakê re. Wek tu dibêjî Zeyd Deyzun meqlûbû Zeydîn. Deyzun meqlûbû Zeydîn. Lê te hurûfê wî ciyê wan de giş kiriye. He? Te ters tu dixweyînî Zeyd dibe Deyz. Wekî cebeze û cezebe? He? Wekî cebeze û cezebe çi ne? Nexêr. Nexêr. Yanî ev lefzê ha Deyz dibe meqlûb û zeyd. Ceseq lefzê ceseq. Muhmel e. Erê kalê min. Evara ra dibe lefzê ê hukmî. Yanî daha rastê wî e tamam. Çunkî ew lefzê Binê, ew lefzê muhmel ku bê îradekirin jê nefsa wî, lê bi tewîla havel lefz e. Wek vê derebe fi'l û madî. Lê dîsa derebe mubteda ye di wir de. Yanî ev lefz kîja lefzê muhmel ku bê îradekirin pê nefsa wî, ew di hukmê îsmê de ye. Ehkamê îsmê erê carî dibin li serê. Tamam kalê? Loma ku heqîqeten ew hukm e. Ey yekûnu kullu wahidetin minhuma fî dimnihi. Tamam? Ev ev tefsîra hanê ku dibe ey yekûnu dibe kullu wahidetin minhuma kullê wahidekî ji her du kelîma tamam kalê min fî dimnihî di dimnê wî lefzî de di dimnê wî mayî de ku îbaretê ji kelamê ye kalê min. Tamam? Îca fel mutadamminu mesela weka Eqdunamî li ser fel mutadamminu dibêje cewaba suala muqeddere dibê. Ew sual waridî ser musennifê dibe. Erê? Yani dibe yek bibêje ew her du kelîme kelam in. Kelam jî ew her du kelîme te ne. Ew her du kelîme ne. Ava mutedammin û mutedammen bû yek. Muştemil û muştemelu aleyhî bûne yek. Tu ji vê re dibê çi? Îcar tu ji min pirsî yanî nengo eqdinamî ser fel mutedamînû dibê cewaba suala muqeddere. Cewaba î'tîradekî ye li ser musennifê. Esasen ev tefsîra ha ku dibê ey yekûnû kullu wahidetîn minhuma fî dimnihî ew bi xwe ev tefsîr cewaba suala kî muqeddere. Yek bibêje mutadammin kelam ew her du kelîme be. Ew her du kelîme tê mutadammen ew kelam e. Eva mutadammin û mutadammen bû yek. Tu ji wê re dibê çi? Got naxêr. Got yanî kullê wahidekî ji wan bû di dimnê wî de. Mana viya Deme mutedammin mecmû'ê her du kelîma ser hev mutedammen tek tekê wan. Yeko yeko ji wan. Çêbû inşallah. Ava mutedammin û mutedammen nebû yek. Mutedammin mecmû' mutedammen ne were kalê min e tek tekê wan. Yek yekê wan. Loma piştî ku were me tefsîr kir Fe, Ey piştî ku mane bû ev, yanî ey yekûnu kullu wahidetî minhuma fî dimnihî, felmutedemminu îsme failî, îsme failî, mutedemmin, vê hal û kewnê wê ku îsme failî, kuro mutedemmin, mutedemmin, tedemmene yetedemmenu, îsmu fail jê mutedemmin. Felmutadamminu hal û kewnê wê îsme failîn. Erê ku îsmu fail mutadammin ê ku dimnê xwe da digire huwel mecmû. Tê bû mecmû'ê her du kelîma. Toplamê her du kelîma. Her du li ser hev. Ê wel mutadammenu. Îca mutadammen hal û kewnê îsme mef'ûlîn. Ê ku dikeve dimn. A huwe kullu wahidin minel kelimeteyni. Lê kullê wahidekî, her hebekî ji her du kelîma. Ê piştî ku avha be, mutedammin bû mecmû. Mutedammen bû te yek yekê wan. Fela yelzemu îttîhaduhuma. Lazim nehat îttîhada mutedammin û mutedammenê. Tamam? İttihada mutedammin û mutedammenê. İnşallah çêbû? İttihad çênebû. Bû kalê. Esas îca hineka jî başka cewabê di jî daye. Gotine te li ser mesele tê ser bil îsnadî. Ew baş xwe dibê bayê îstîane be îhtiyacî bal vê cewabê va jî tune em bidin. Çimkî mutedammin bi kesrê yanî ismu fail mecmû'ê her du kelîma û îsnadê kalê. Tamam? Mecmû'ê her du kelîma û îsnad. Tî bil îsnad. A ê mutedammen bû her du kelîme. Bû her du kelîme. İnşallah çêbû? Ha. A esah hukum ev bû. Ev ev mutedammin mecmû' mutedammen yek yekê wan. İnşallah çêbû. Sos. Erê erê. Bil isnadî. Ey ey tadammunen hasilen bisebebi isnadi ihdel kelimeteyni ilel uhra. Tamam? Tefsîr îşaret kir. Di pir cara di tefsîra de îşaret hene karê. Carna îşaretek, carna dido, carna sisê, belkî cara daha zêde. Erê? Aha. Tefsîr ewelen îşaret kir. Ku bil îsnadî mef'ûl û mutleqê mecazî ye ji mutedemmene re. Ama sîfete ji bo mef'ûl û mutleqê heqîqî re ku tedemmune be. Tey serê ewamilê tê bîra te. Tey digot we tetenewwe'u ala selasete eşere new'en. Tamam? Ah, yani tey digot tenewwe'en ve inqisamen ala selasete eşere. Jetel Sa'dullah Segîr ya Gerewiyê gavê ku nêrî wer dibêj. Divê îşaret dike ku mef'ûl û mutleqê mecazî ye ji tetenewwe'u re. Ev ala selasete eşere. A ama sîfete ji bo mef'ûl û mutleqê heqîqî re ku tenewwu'en e û inqisamen. Ev jî di vir de tefsîr îşaret kir ku bil îsnadî mef'ûl û mutleqê mecazî ye ji bo tedemmene re lakin sîfete ji bo mef'ûl û mutleqê heqîqî re oldu ku tedammunen. Tedammunen e. Lê tedammene tedammunen. Ve sîfetê wê tedammunê jî ku hasilen yan bil îslam. Ev îşaretek ev di vê tefsîrê de. Îşaretê di doya ku bar ser bil îsnadî bayê sebebiyê. Bar ser bil îsnadî bayê sebebiyê. Tê got bî sebebî îsnadî ihdel kelîmetê. Erê? Ê sisêya îşaret kir ku elîf lamê li ser. El îsnadî îwedê ji pêş mudaf û îleyhî vane. Temam? Yanî bi sebebî îsnadî îhdel kelîmetê. Îhda. Elîf lam ku îwedê ji pêş mudaf û îleyhî. Tabî li ser mezhebê Besrî ye. Li ser mezhebê Kofî ye divê beyana waqi'ê ye. Ne ku îwedê ji pêş mudaf û îleyhî vane. Te bira jî fehm kir ka? Soz! Aha, neme Mele Camî ev ba hanê girbayê sebebî ye. Hinek dibe ba îlsaqê. Erê, hinek dibe ba musahebeyê. Hinek dibe ba îstîaneyê. Hinek dibe ba erê no hemsa mena meayê. Na, ne di vir de mulabese. Ya di vir de. Di vir de wer mane kir. Tamam? İca ala kulli hal Mele Camî Mele Camî anî kir bayê sebebî. Tamam? Nisbet tu dibê nisbeta yek ji her du kelîma bal ê din va. Nisbet di de mena dam ha. Kura yanî damma yek ji her du kelîma bi bal ê din va. Çêbû kalê min. Aha. Ya jî nisbeta medlûlê yek ji her du kelîma bal ê din va. İnşallah çêbû. Lê Zeydun qaîm. Qame Zeydun. Lê nisbeta mana yekî tê kirin ba ê din va kalê. İnşallah çêbû ev jî. Erê erê. Yanî di vir de kurtê wî nisbet bi mana lexewî ye ha. Mana dam. Ebdulxefûr tercîha wir dike. Ey tedammunen hasilen bisebebi isnadi ihdel kelimeteyni ilel uxra. Boro ne çavê. İsnad çi ye ca? Gowel isnadu nisbetu ihdel kelimeteyni nisbeta yek ji her du kelîma li heqîqeten ew hukmen. Çi heqîqî? Wek gavka dinê jî me muhafeze me got. Mesela wek tu dê Zeydun qaîm. Tê hem Zeydun hem qaîman her du jî heqîqî ne kalê. Heqîqeten ew hukmen. Ew hukmen. De a hukmî kîja ye? El kelîmetul hukmîyetu ma yasihhu wuqû'u mufredin mewqi'ehu. Tamam? Kelîma hukmî ew e ê ku sehîh e wuqû'a mufredê di ciyê wî de kar. Dikarî deynî ciyê wî. Tabî tê demîrê demîr memîr ê mistetir jî îstara wan ji wî tê ew jî bûn ê hukmî. Bûn kelîmê hukmî. Yanî ew tiştê ku ji lefzê heqîqî re heye tu ji wan re jî tînî. Tu tînî. Ne were? Lê mesela tu halê jê re tînî, tu wan dikî fail mesela. Wan dikî zulhal. Loma tê gotin kelîme a hukmî. Kelîme a hukmî. İnşallah çêbû? Yanî îja me got çi nisbet di vir de bi mana luxewî ye kalê min. Aha. Bi mana mana dam. Dam dam. Yani dam rabt. Divê ey dammu ihdel kelimeteynî yani ilel uxra. Ev ilel uxra mutealliqê bi damû va ye, nisbetû va ye. Yani nisbetu ihdel kelimeteynî heqîqeten ew hukmen ilel uxra. Ev tenê ni jî ne kafî ye. Biheythu yufîdul muxatebe faideten tammeten yesihhu sukûtu aleyha. Tê faîde de dide muxatebê bi faîdekî tam, faîda o ku sehîh e sukûta li ser. Sukût e li ser sehîh e sukûta li ser. Tê di helê de jî te xwend. Lê digo ew sukût. Ka sukûta mutekellimê hinka wer gotiye. Sukûta sami'ê ye a muxatebê ye. Yan jî sukûta her diya. Yani ê kamil ku sukûta her diya be. Ema murad bi sukûtê sukûta mutekellimê ye. Dibe ku sami' sami' gêjik be. Ma fehm neke tê çavkî. Ne? A muhîm olan sukûta a mutekellimê ye roniya çavê min. Çêbû? Ha, demekî faîdekî tam, temam ku sehîh be erê sukûta li serî. Sukûta li serî. İnşallah çêbû. Îca ev tarîfa kelamê bû bira. Ev tarîfa kelamê bû. Tabi berî te got yesihu sukûtu aleyha sîfetê kaşifê ha ji wê faîda tam ra. Û wek me got bira sukût sukûta mutekelimê na muxatebê. Çawa ku hinka wer gotiye. Û na mutekelim muxatebê tune. Erê. Ê feqewluhu ma. Ê te ma heye ne? Lefzun. Lefzu ma. Lefzu ma. Ka lefzu ma tune di wir de. Ya ma tê bibêjî ya jî feqewlu lefzun. Ew lefzun ew ku ji mayê tê fehm kirin. Ê na. Feqewluhu ma. Ma. Lefzun ya jî dikarî feqewluhu lefzun di hinek nusxa de were ye. Feqewluhu lefzun ew lefzun e ku ji mayê tê fehmkirin ha. İnşallah çêbû? Aha. Ew ya lê belê ne ew e. Ev ne xweş e ev mana xanê. Em baş ku dê feqewluhu ma. Ma ma. Lefzê ma ye. Ma Tamam. Lefzun yetenawelul muhmelat. Baş ter tînim, çawa dikî baş ter çawa dixwînim tê were bikî. Feqewluhu ma tê gotiye ma lefzun yetenawelul muhmelat. Lefzekî ye ku şamilî ser Elfazê muhmele jî tê. Yanî ma am e. Am e. Wek ustad gotiye rahimehullah, Lew edxelte dunya we cemî'e ma fîha fî ma lem yemtelib. Ma am e. Cinsê tarîfê. Tu zanî ku her tarîfî de cins û fesl lazim e. Bi cinsê exyar daxilî bin dibin, bi feslê jî ji binî dertên. Erê, aja ku got ma, ev ma cinsê tarîfê ye? Lefzun yetenawelul muhmelatî. Tê lefzekê ye şamilî ser elfazê muhmeletê wek deyz û beyz, qîcec û bîcec. Û wel mufredatî şamilî ser elfazê mufred jî tê. Zeyd, Emr, Bekir. Erê, û wel murekkebatil kelamiyye te. Te. Belê, ev, ev muhmelatî û mufredatî, murekkebatî, evane mef'ûlê yetenawelûne. Yani daha rastî mufredatî û murekkebatî etfa ser el muhmelatî va. Lê nesba wan bi kesrê ye. Çimkî cem'a berîfta esah nesba wê bi kesrê ye. Îca el kelamiyete sîfetê el murekkebatî ve xeyr el kelamiyetî etfa ser el kelamiyete va ye. Çêbû înşeallah. El kelamiyete A, tu karî el kelamiyetî jî tê bixweyînî bi cerra cewarê ku dibêjin ya canî be tûrî ti li eymenî. Temam? Navê el eymenî. El eymenî tu dibêjî. Weka ku dîsa Se'dullah Sexîr dabû, terkîbê dabû dihat. Çêbû înşeallah. Demek kî ew ê kelamî, murekkebatê kelamî û ê xeyrê kelamî. E. Ê kelamî û xeyrê kelamî. İnşallah çêbû? Dê wek Zeydun qaimun ew jî makî ye. He? Gulamu Zeydin ew jî makî ye. Zeydun ew jî makî ye. Qîcec ew jî makî ye. Yanî şamilî ser vana tev tê. Erê? Îca ev cinsê tarîfê bû. Ve bi qeydî tedammene kelîmeteynî Bi qeyda îdafa qeydî bal tedammene va îdafa beyanî ye ew jî. Ew qeyda ku tedammene ku got tedammene kelîmeteynî xerecetil muhmelatu bi qeydî mutealliqê bi xerecet va ye. Xereceta şipar. Am axir. Am axir. Demekî bi qeyda tedammene kelîmeteynî yanî ew qeyda bi tedammene kelîmeteynî bi xwe ye a bi vê çi derket? Xerecetil muhmelatu elfazê muhmele ji berê derketin wek deyz û beyz tamam a deyz beyz he û qicec bicec Elfazê muhmele yan ê xeyrê mustemel, ê xeyrê mewdû, ê ku nehatine danîn ji manakê re birayê ezîz. Înşallah çêbû? Belê belê. Wel mufredat û mufredat ji berê derketin. We bi qeydil îsnadî îca, tê got bil îsnadî. Xerecetil murekkebatul xeyrul kelamiyetî. Murekkebatê xeyrê kelam. Tê dibê el xeyrul kelamiyetî. Îcabê te elflama xerab kî nahkir. Çunkî xeyro war e, tu zanî kesba tarîfê ji mudafuleyê xwe nahkir. Tamam birayê. Îca elflam li ser bijî zirar nake. El xeyrul kelamiyetî. A wan murekkebatê ku ne kelam in. Ew ji ber derketin. Mîsli Xulam û Zeydîn tey terkîba îdafî, murekkebê îdafî. Û we reculun fadilun terkîba tewsîfî. Terkîba tewsîfî. İnşallah çêbû. Reculun fadil. Ava di vir de ne Xulam û Zeydîn, ne reculun fadilun Ev ne kelam in. Evana ji ber derketin. Lê belê we beqiyetil murekkebatul kelamiyetu. Murekkebatê kelamî man di bin de. Ew murekkebatê kelamî ca sewaun kanet xeberiyeten. Ey çi xeberiye bin? Xeberî xebera ku qaşî înşayê ha. Ne xeberê mubtedayê. Yanlış fehm nekî. Ew murekkebat yanî çi xeberî bin, tê cumlê xeberiyê tu zanî. Digo ma yehtemîlu sidqe wel kezîbe ya wel kîzbe her du jî dibin. Tu ji derva tê tu dibê qame zeydun. Dibe ku rast be, dibe ku ne rast be. Dixwazî rast, dixwazî derew, ew ya jêr dibên cumlê xeberiye. Ev ya ma yehtemîlu sidqe wel kezîbe. Yan jî mehkiyun biha anil waqi'i. Mehkiyun biha anil waqi'i. Tê ê ku hikayeta waqi'ê pê tê kirin. Yan jî bi tabîrekî din ma yuhka. Erê ma yuhka biha anil waqi'i. Tamam. Yan jî ê ku malî nisbetî xarîcun weka ehlê meanî ku cumlê xeberê tefsîr kirine malî nisbetîhî waqi'un tutabiquhu ew la tutabiquhu. Bu bi mana ma yehtemîlu sidqe wel kedîba. Tamam mabêsî. Lêca ê xeberî ew. Deme Ê meşhûr ê xeberiye ku çê dibe ma yehtemîlu sidqe wel kezîbe. Rast e. Ya di jî mehkîyun biha anil waqi. Çawa ku Ebdulxefûr were ew dike. Tefsîr dike. Ya jî ma yuhka biha anil waqi. Eynî mana mehkîyun biha anil waqi. Dibe ma yuhka biha anil waqi. Yan jî. Ma li nisbetihi waqi'un tutabiqu ew la tutabiqu. Tamam? Ji nisbeta tê de waqi'a keve xaric e. De çi muwafiq be çi ne. Yani çi rast be çi derew be. Tamam? Ê înşaî vê gavê qal bike ê înşaî bi xîlafa wî ye. Ma la yehtemîlu sidqe wel kedîbe. Ya jî îcadu ma'nen bi lefzin yuqarinuhu fil wucud. Meşhûr nava feqîya da ev. Ya geyru mehkiyyin biha anil waqi. Yanî ma la yuhka biha anil waqi. Ya jî ma leyse li nisbetihi xaricun tutabiqu ew la tutabiqu. Tamam? Ev jî mana cumlê ê înşaî. La yehtemil sidqa vel kedîbe. Lê me ser çar mana dayî. Ya jî îcadu ma'nen bi lefzin yuqarinu fil wucud. Ya jî ma la yehtemil sidqa wel kedîbe. Ya jî geyru mehkîm biha anil waqi. Ya jî ma leyse li nisbetî xaricun tutabiqu ew la tutabiqu. Tamam? Evana temam yani tabi inşa xilafa inşa xilafa ew Tamam? Xeberî. Bi van her çar tarîfa dikarî înşayê jî bikî û dikarî îxbarê jî bikî. Anlatabildim? Muhîm olan bira hewsala meriv fire bi ha emê gozê. Çêbû? Deme we beqiyetil murekkebatul kelamiyet sewan kan xeberiyeten mislu derebe zeydun ve zeydun qaimun. Erê ew înşaiyeten çi jî înşaî bi? Mislu idrib we la tadrib. Lê hem emir hem nehy. Evana înşa, îstîfham înşa. Tamam? Înşa yanî wek me goha geyru mehkiyyin bîha anil waqi. Hê tu dixwazî manakî bidî îfadekirin. Bînî meydanê. Ama kulê wehedekî ji wan kalê min vana. Fe inne te çima man dibinî de vana? Got fe inne kulle wahidin minhuma tedammene kelimeteynî. Te kulê wehedekî ji vana di domnê xwe de du kelîma girtiye. Ihdahuma melfûzetun te yek ji wan melfûze kalê min. Lê idrib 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 yek min telefuz pê dikî. La tedrib telefuz pê dikî. Wel uxra menwiyetun adinê menwiye. Adinê e menwiye karê. Menwiye mustetire tê de. Mana menwî mustetire tê de. Îstêtira wê jî wucûbî ye. Eşte lefzê hukmî ew e ha. Belkî me pêşî li ser cesequwana ew kir, li ser vila. Kî me mana wî wê çax got, kelîma hukmî me got, El kelîmetu hukmîyetu ma yesihhu wuqû'u mufredin mewqi'a. Ê ku mumkun be tu mufredekî deynî ciyê wî. Înşallah çêbû. Mana merwî mustetir ha. Lê ente mustetir e. Ê we beynehuma îsnadun û di navbeyna her du kelîma de îsnad heye, nisbet heye û sîfetê wê îsnadê jî yufîdul muxatebe faîdeten tammeten. Faîde dide muxatebê ha bi faîdekî temam. Faîda temam ew bû ê ku me got sehîh e sukût li serî. Sukût jî esah a mutekellim e. Ne a sami'ê esah û ne a herdiyê. Lê ê ku gotine ê dijî hene wek me pêşî. Ew çû kalê. Îca we heythu kanetil kelimetani e'amme e e'amme min en tekuna kelimeteyni heqîqeten ew hukmen dexele fi't-te'rîfî mislu Zeydun ebûhu qaîmun ew qame ebûhu. Tamam? Fe innel îxbare fîha exbare fîha ma'a enneha murekkebatun exbar fî hukmil kelîmetil mufredetî e'nî qaîmel ebî. Erê roniya çavê. Deme ev we heythu. Eynî zeman wek cewaba suala muqedder. Temam. Xerez ji vê ya def'a îhtîrazekî ku tê li ser musennifê. Erê. Yanî ew îhtîraz çi ye? Divê heqê musennifê bibû ew bû bigotana ma tedemmene kelîmeteynî ew eksere. Ma tedemmene kelîmeteynî ew eksere. Ji bo ku Zeydun qame ebûhu. Zeydun ebûhu qaîmun. Jî biketa berê. Tê bû sê kelîme. Were ye. Ha, evana jî têkete nav berê. Îcar cewab dide. Vê vana tê da ne ji xwe. Evane yani yek kelîmê hukmî ne. Bi vî şeklî kelîmê hukmî ne. Divê we heythu kane çi wexta ku bû. El kelîmetan hê ku bûne her du kelîme. E'emme xeberê kanin. Ku bûn amtir ji viya. Min en tekûna kelîmeteyni heqîqeten ew hukmen tey me pêj wer nego. Ma tedamena kelîmeteyni heqîqeten ew hukmen. Erê dexele fî te'rîfî daxil bû di te'rîfê de kalî te'rîfa kelamê de. Mîslu zê me ebû qaîm. Her ne qeder sê kelîmeyê jî. Temam? Pey Zeydun mubteda, ebû mubtedayê sani, ha mudafû lêhî, qaîmû xeberê wê, erê, cumle ser hevdu xeberê Zeydun. Ew qame ebû, yanî Zeydun qame ebûhu. Temam? Yanî xeber çi cumlê îsmî be, çi cumlê fi'lî be. Çima evana daxil bûn binê tarîfa kelamê de? Got fe innel exbare fîha, exbar cema xeberê. Xeber di van cumla de me'a enneha murekkebatun, lê tevî ku murekkeb in jî, murekkeb in, lê yek cumlê îsmî ye, yek cumlê fi'lî ye. Fî hukmil kelîmetil mufredetî, di hukmê kelîma mufred dane karê. Di hukmê kelîmakî mufred dane. Ku çi ye? Yanî qaîmel ebî. Tamam? Ku qaîmel ebî. Lê Zeydu ebûhu qaîmun yanî qaîmul ebî. Tamam? Zeydun ebûhu qaîmun yanî qaîmul ebî. Zeyd bavî ji piya ye. Qaîmul ebed. Qaîme bavî. İnşallah çêbû? Ha. Ha. Qaîmul ebî. Qaîmul ebî. Îca cewaba suala miqeddem. Dîsa. Yek bibêje qaîmul ebî jî murekkeb e. Qaîmû mudafê bal ebî vaye. Ew jî murekkeb e. He, ji wê re dibêj çi? Ew jî murekkeb e. Çawa dibe di hukmê kelîma mufred de? Îca me cewab bidin. Murad pê qaim tenê ye. Erê, ev îse mudaf û ileyhî ye. Ew ji bo teyîna ka ew qiyam kî qaim e. Qiyam qaimê bi kî va ye. Qiyam qaimê bi kî va ye. Tamam? Ne ku amaç terkîbe ha. İnşallah çêbû. Ê teqyîd daxil e, qeyd xaric. Yanî mudaf ileyhî xaric. Ev cewaba viya jî hate dayîn. Ne were? Aha, saet xweş. Erê, erê. Ev, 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 ev. Owe deyzun meqlûbû zeydin. Erê ev jî. Ev jî daxil bû di binî de. Ti dibê deyz meqlûbû zeydin. Tamam balim. Lê zeydin mubteda, deyzun mubteda, meqlûbû xeberî. Lê deyzun meqlûbû zeydin. Ev jî ma daxil di binî de kalê min. Tamam? Go ma'a enne el-musnede ileyhi fîma muhmelû jî. Leyse bi kelîmet. Tevî ku erê qeyd wirda cesequ muhmelun derbas dibû. Ha we dexele fîhi eyda me me ser wira ra baz da. Û we dexele fîhi eyda Tê çawa Zeydun ebûhu qaimun qame ebûhu ketin binê tarîfa kelamê. Dîsa daxil bû binê tarîfa kelamê de bû ku cesequn muhmelun. Cesequn muhmelun. Cesequn mubteda, muhmelun xeberî. Yani hada lefzu muhmelun. Ve deyzun meqlubu zêdî. Deyzun deyzun mubteda meqlubu xeberî bî. Ma'a enne el-musnede ileyhi fihima muhmelun. Tevî ku musnedu ileyhi di wan de hem ceseq hem deyz. Muhmel e, ne mustemel e, ne mewdu'a ji manaya de. Muhmelun leyse bi kelimeti. O ne kelime heqîqî ne jî. Ama fe innehu fi hukmi hadel lefzî. Tamam. Ew di hukmê hadel lefz de. Yanî bûne lefzê ê hukmî. Cewaba sualeke muqedem e. Lê ew di lê niha ji xwe tevî tevî ku ne wir evane ji ketin bidîta. A dême ku me lefzê am kir kelîmeteyna me am kir kelîmeteyna. Dê me got çi heqîqî bin çi hukmî bin. Ê vana tev ê hukmî ne goriya çavê me. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Cezakumullahu xeyran. Ve iyyakum.